Na alakati KDP bi taybaşi alakati mali Mesut Barzani wana kaderi xwe bi Tirkiye gire doyine. Tamamî xwe xistine xizmetê Tirkiye. Na ne tek li başûr alîkariyê Tirkiye dikin. Li her cîkî KDP navêda jî esas dendik mala Barzanî ye. Ewna li dijî PKK şerekî psikolojik taybet dimeşînin. Li gel devletê Tirkiye bi askerî ne, bi istihbaratî ne, her alîva li dijî PKK tekoşîne pêş dixin, şer pêş dixin. Fakat li derveyî başûr jî li Iraqê bigir, li Ewropa bigir, li cihê dîkê bigir, KDP çawa Tirkiye li dijî PKK tekoşîne pêş dixe, şer pêş dixe, dixwaze alaqetê PKK li her cîkê qut bike, li dünya tecît bike, têxi çembere û teslîm wergiriya jî tesviye bike, na KDP jî vê dike. Mesela hinek dost me re dibêjin KDP li Tirka daha zêdetir dijminiyê we dike. Va rast e. Lazim e gelê me vê jî bizanibe. Ne sucê te ye? Sucê KDP ye. Rastî dibêjim sucê KDP ye. Ne sucê te ye? KDPya ku di heştê û sisiya de peyman bi serokê tê Newewî re mor kir û qendîl da te û tu vê mesela hanê dizane, ez îşter ji rojnameya te serxwebûn fotoyê Mesûd Barzanî û mala Barzanî vê we çawa pesnê wan dida. Çawa li hemberî emperyalîzmê û kapîtalîzmê û nizanim û dewleta Tirk ez ê ana vî fotoyê hanê ji te re eşkere bikim ji bo gotê hew behsa malbata Barzanî bike. Bes. Yan jî ji bo bi belgeyên ji rojnameya te ya navendî berew bersiva te bide ez bersiv nadim yani. KDP ji xwe bersiv nade. Tu çi ji xwe re dibêje bêj. Xuyayî yanî û di hinek di xala jî de bi rastî ev bêdengiya KDP, PDK li hemberî PKK ev bêdengiya hanê cihê rexneyî. Cihê rexneyî. Ka ji xwe re li rojnameya xwe binêre bêçil ser Mesûd Barzanî dî. Manşet çi danî? Yek di xizmetê siyasî tê qirkine de be lazim e merî rastiyê wan baş fehm bike. Yani ew temsîlê çi dikin? Gelê me lazim e hesabî ve bipirse li vê çizgiya. Vê çizgiyekî ki dijmin rahevkariyê dikiye û xıyanetê dikiye li gelê Kurd. Vê çizgiya xizmetê gelê Kurd nake. Tamamî tiştêkî devletê Tirkiye ser Kurda dimeşîne meşru dike.
وصفه که پیکتینی سروی اساسیه وقتی وصفه که پیکتینی نه ام بنیرن gelekî baş e mamoste bavê çizgî yê di xizmetê qerkirinê siyasî li dijî Kurda da bi yanî di wê rewşa hanê de bi li gel dijmina hevkar bi dibe gelê me wî nas bike ez ji tevê baş qebûl dikim baş li ser wê bimîn ha li ser wê bimîn 20 sala 19 sala Apo di hembêza rejîma behs a Sûrî de bû. 17 sed kî bû? Rejîma behs kî bû? Çi qirkirinên siyasî li hemberî Kurda pêk anîne? Rejîma Sûrî di serdema behs jî de li dijî di salên şîstî de şêst û yekê li dijî tevgera azadîxwaza Kurd li Başûrê Kurdistanê û li dijî tevgera azadîxwaza Kurd li Rojavayê Kurdistanê rejîma behs li hember bû. Kî bû hevalê rejîma behs? Serokê Teyê Newewî û tu bixwe têkiliyê te bi malbata Esed û bi Behsiyar hebû. Li gorî nêrîna te gerek em çawa nêzîkî te bibin? Baş, ev jî çû. Serokê Teyê Newewî di 1980 di meha yekê de bi rojnameya El Hayat re dibêje têkiliyê me û rejîma Sedam Hüseyin heye. Sedam Hüseyin rejîmekî li dijî Kurda qirkirinê kir ya na têkiliyê partiya te û tu baş vê mesela hanê dizane têkiliyê PKK û rejîma behs a Iraqê ji bilî behsa Sûrî behsa Iraqê bi di rejîmên dagirker re partiya te xwedî têkilî bû. Ji kengî de ji salên heştê û heta roja îro têkiliyên partiya te bi rejîma Îranê qut nebûye. Îran rejîmekî dagirkerî yan na? Qirkirinê li hemberî Kurda bikar anî yan na? Têkiliyê te tu bixwe birê Cemîl Bayik bi Îranê ji têkiliyê Apo xurtir e. Niha Îran xweş di hundirê PKK de dixebite. Têkiliyê vê rêxistina hanê rêxistina te ji berê de ji salê heştê û heta roja îro û bi taybet de bi rejîma Îranê ku qirkirinê dikin gelekî xurt. Em li gorî nirxandina te em navê te bikin çi? Navê partiya te bikin çi? Navê serokê te bikin çi? Ji xwe têkiliyê bi Tirkiye re halaveya deyne alîkî. Em mijarekî dine. Em meselak dine. Em evê rejîmên dagirker rejîmên ku qirkirinên siyasî û fîzîkî li hemberî Kurda bikar anîye. Behsa têkiliya nek. Tu behs dike bavê çizgî. Yani tu tiştekî di çizgiya xwe de nahêle ha. Tu çizgî bes kayê ku tu were di nava apoçiya de were bêje erê wala Cemîl Bayik tê şaş yani. Partiya me heya qirikê di nava çizgiya me heta qirikê di nava têkiliyê bi rejîmê dagirker re bûn. Bi Sedam Hüseyin re, bi Hafid Esed re, bi Xomeynî re. Te nas kir, te xwe dît bavê çizgî. HDP na yek jî çi dike dixwaze Iraq jî bikişîne siyasetê xwe û Tirkiye. Bi wê jî kar dike. İşte mesulê Iraqî bi Rojavên li Anqerê hevdîtin çê dikirin. Yani diyêrekî dixwazin Iraqê jî bikişînin planê xwe. Çawa PKK li ortaya rabikin. Çawa işte qirkirinê Kurd tamam bikin. Li vir ez dixwazim Iraqê şiyar bikim. Iraq lazim e ne lîskê Barzaniya û Tirkiye. Çi berjewendî ki wan di wê de nîne. Lazim e Tirkiye bixwaze ki pirsgirêkê Kurd Tirkiye biriyê siyasî demokratîk çareser bike. Ewa dikeve xizmetê Iraq.
برجوندی عراق و دخواز نکل گل ترکیه گل بارزانیا دجمنی کرد بکه لوه zararı mezin dibine. Barzaniye Türkiye liski ki mezine bu Irak'ı. Lazım Irak ve bibine ve fehm bike. Mesela henek daxiyani mehna. Yani ki Irak به Türkiye barzaniye ve pek ve dixazı بناوی هر سودت işte barzani lehenek ciha cibibin. Barzani cibibin lüvedere Türkiye cibibin. Çünkü barzani bu Türkiye no gerek ciha gel hafdına. Pek fa dijme kardık. Şerdik. Lehenek ciha kuvveti on 500 metro dür hafdi. مامۆستا باوەی چیزگی عێراقێ شیار دکە تهدید دکە یعنی چێ نابێ ون و بارزانیا لە دژی پەکێکێ هەلوەستەکی هەبەش بستینن ون و بەرزانیا و ترکارە هەلوەستەکی هەبەش بستینن هەلبەت یعنی باوێ چیزگی تا عەلاقەیاوی bi têkiliyên navnetewî têkiliyên di navbera dewleta de nizane xwe dîtî nedîtî di nava partiyekî çekdar û fêm nake ji henera rêveberiya dewletê ji xwe li dijî dewletê dibîne li dijî dewletê û ne dewletbûyînê û desthilatdariyê û nizanim yani çîrokê û çîrvanokê PKK gefa li Iraqê dixwe ya kesek tune ye rabijibêje yani win û Iraqê win di nava tensîqê de nema hevalê te nedigotin me artêşa Iraqê anî şengalê hevalê te kadroyê ku te ji çiyê ji qendîlê wî nişan dibû şengalê birêve bibe hewî bi zimanekî xwe digot eşkere digot me artêşa Iraqê anî şengalê me dewleta Iraqê win di nava hevkariyê de ne bi dewleta Iraqê re bi Heşda Şeعبî Heşda Şeعبî jî kî ye Heşda Şeعبî alavekî ji alavê rejîma Îranê hûn di nava hevkariyê de ne hûn bi siyaset bi medya bi eskerî dijatiya herêma Kurdistana Iraqê hûn ji herêma Kurdistana Iraqê çi dixwazin hûn dixwazin xera bikin wekî ku halê ku we li serkeftinên dîrokî ku we li Bakur kirî hûn rabin wan serkeftinê hanê bi zor çend kevir li ser hevdû hatî yani Kurda danî ser hev li Kurdistana Iraqê hûn dixwazin mena xwe li wê lê jî bixin têkevin kî dikeve ji destpêka damezrandina PKK û heta roja îro şerên li hemberî grûpê Kurda li Bakurê Kurdistanê û ji wê bigir û heta roja îro PKK tim ketî xizmeta hêzên rejîmên dagirker li dijî Kurda xwedî planin xwedî helwestin xwedî biryar vegerin dîroka PKK hûn ê bigêjin di dawiya dawî de hûn ê bigêjin vê encama hanê evî Îslamê han bavê cizgiyatî çîmek dibêje Tamamî Türkiye li başûr wana dimeşîne hakîma Türkiye her alîfa yani behdînan kirine wekî wîlayetekî Türkiye Türkiye her alîfa xwe rexistin kiriye xwe cibcîk kiriye Türkiye çi bixwaze ew wer hereket dikin niha HDP bi vî şeklî hizmetî tamamî siyasetî devletê Türkiye qirkirine dik. Mamoste bavê çizgî dîrok heye ev kesên derdora te ji te xweş dikin û te guhdar dikin û ev vir û derewên hanê wekî rastî qebûl dikin rastiyê bê şek û şubhet lê nerin bêguman hewce nabînin jî ku bişekî wilo binirxînin ji ber ku di axura rêxistinê de ne û jî naxwazin jê derkevin û naxwazin gotinên din jî rexneyên din nerînên din ji dervayî çerçeveya PKK bibîsin naxwazin guhdar bikin
توان بفي شوية هاني پرورده كريم ريخستنا PKK وەکم گوتی وەزیسا دووبارە دەکەم ji damezrandina xwe heta roja îro tim ketî ne tenê xizmeta hêzên dagirkerên Kurdistanê na Yunan ne hêzekî dagirkerê Kurdistanê lê PKK ketî xizmeta Yunanê Ermênya kêm zêde ne hêzekî dagirkerekî Kurdistanê lê ketî xizmeta dewleta Ermenistan hûn kî jî bixwazin Amerîka ne hêzekî dagirkerê Kurdistanê ye lê rêxistina PKK ketî xizmeta Amerîka bi siyasetê xwe bi polîtîkayê xwe bi kiryarê xwe û bi şêwekî erzan bi şêwekî pir erzan pir nizm ev çend sal e PKK di xizmeta Amerîka de PKK xizmeta Rûsa jî de ye ketî xizmeta Rûs jî yanî ez çi bêjim partiya we rêxistina we ketî xizmeta hemû hêzên bi şêweyê dîrekt nedîrekt yanî eleqeya wan bi doza Kurd bi mesela Kurd heye ê dagirker ê nedagirker ji dahatiyê ji mir dibêje KDP nizanim tamamîla bi dewleta Tirk re di nava hevkariyê de ye tamamîla û tu bi vî mintiqê henê baş e KDP wilo ye heq li ser KDP ye ku bîroya kenekê ate û saziyê te hemû kilît bikin û wan siktir bikin wan bişînin yên heq li ser KDP ye heq li ser KDP ye ku ez çi bêjim yanî heq li ser KDP ye ku derfet date ew devera ku tu nihat ji vê vîdyoa hanê vê hevpeyvîna hanê qeyd dike ne Dêrsim e ne Amedê beşekê ji Herêma Kurdistana Başûr e tu li wê derê KDP ev mav dayî te PDK ev mav dayî te ku tu ji hundirê Başûrê Kurdistanê êrişî Başûrê Kurdistanê bike û tu wan bike xayîn û tu wan bike hevkarê Tirk e û tu tiştekî diwan e û malbata Barzanî dendik malbata Barzanî malbata te çi ye ji di têkoşîna rizgariya Netewiya gelê Kurd de malbata Cemîl Bayîk çi kiriye malbata Apo çi kirî hala bêjin erşîvê xwe vekin di serhildana Dêrsimê a Şêx Saîd a Qoçgirî a Araratê gelek serhildan li Bakurê Kurdistanê çêbû malbata Cemîl Bayîk feira wê divê liv û tevgera hanê de çi ye rêjeya xebata wanî di tekoşîna Netewî de çi ye wekî yanî çi tomeriya ku di nav PKK nas kiriye ku çi tomeriya kî ye ji bo çi tomeriya kare rewşa te binirxîne bê tu çi ye tu li kur î yanî tu di nava liv û tevgera Netewî a gelê Kurd wekî malbat wekî eşîr wekî kesayetî te çi kiriye ji birî ku tu di nav PKK de û şik û guman li ser te û ser serokê te yê Netewî û rêxistina te heye têkiliya wê wîtiyê re bavê çizgî çi tomeriya mirov merî dikare rewşa te binirxîne bi vî rengî tu ji mir dibêjî kî li gel çizgiyê rejîmên dagirker bike mere nas bike axaftina serokê te a di 2019 de tê de eşkere bû hesasiyetê dewleta Sûrî dibê were berçavderbazkirin rejîma hesasiyetê dewleta Tirk bibûre hesasiyetê dewleta Tirk di hundirê Sûriyê de dibê were berçavderbazkirin tiştekî bi vî rengî serokê te yê newewî hesasiyetê dewleta Tirkî di hundirê Sûrî de ji te dixwaze ku tu berçavderbaz bike bavê çizgî ev çizgiya te ye ev çizgiya te û a seroketiya te ku hesasiyetê dewleta Tirk di hundirê Sûriyê de berçavderbaz dike yanî rêzê jêr bigire tu ji min hatî çi dibêjî xwedê ji te razî
یا سەرۆکێ تر ڕاستە ku rêz saygî ji hesasiyetê dewleta Tirk re digre di hundirê Sûriyeyê de ya ava xaftirê te yanî gotinên hema wilo di ji xwe re biaxive heta sibê û KDP û Malbata Barzanî û nizanim çi Malbata Barzanî te rojekî ji roja ji KDP û ji Malbata Barzanî bîstî dibêje hesasiyetê dewleta Tirk di hundirê Başûrê Kurdistanê divê berçav derbas bikin te tiştekî wilo bîstiye te rojekî ji Malbata Barzanî û ji KDP te bîstiye ku dibêje hesasiyetê dewleta Tirk di hundirê Rojavayê Kurdistanê û di hundirê Sûriyeyê di berçavan derbas kirin te tiştekî wilo ji wan bîstî kerem bikin dengê min tê we biraderên Apoçî eşkere bikin bi belge serokê wê yê newewî bi vî şêweyê hanê di 2019 de axivî serokê wê yê newewî ê duwemîn bavê çizgî Birêz Cemîl Bayîk bi vî şêweyê hanê de di meha Oktoberê 2023 de